هێزن پێشمەرگەی وەک و ئەرک و واجباتی توال سەروی سنووری بریکاری وزارت پێشمەرگەیە هەرێما کوردستانی کۆنفرانسێکی ڕۆژنامەوانی دە دەرباری ئێریشن چەکدارên PKK لەسەر هێزên پێشمەرگەیên کوردستانی لە دارخست و تێدا هشیاریدا چەکدارên YPG و PKK. ئیرۆ چهارشەمێ بریکاری وەزارەتا پێشمەرگەیە هەرێما کوردستانی سەربەست لەزگین di کۆنفرانسێکی ڕۆژنامەوانی دا گوت ku کۆمەکە چەکدارên PKK و YPG şevabûrî êriş li ser hêzên pêşmergeyên Kurdistanê li devera Sihêlaya Hevsînorî bi Rojavayê Kurdistanê re kir û di encamê de pêşmergeyek şehîd kete. Lezgîn serbar kir ku şer nîzîkî du dem ji mêran di navbera hêzên pêşmerge wê koma çekdarên YPG û PKK de dirêj kir û piştî wan çekdaran şikestin di şer de anîn xwe ji bo sînorê Rojavayê Kurdistanê vekişandin. Lezgîn amaje kir ku ji mafê pêşmergeyê Kurdistanê berevaniyê di ber xwe de li hember êrişên PKK bike. daxwaz ji hevpeymaniya navdewletî kir ku êrişên PKK'yên ser herêmê şermezar bike û piştevaniya Herêma Kurdistanê bike. Herwiha Brîkarê Wezareta Pêşmerge got ku PKK destê wê di çendîn rodanan de li Herêma Kurdistanê hebû. Navborî got jî ku PKK rêzê li ser weriya Herêma Kurdistanê nagire. Derbarî fermanên PKK lezgîn diyar kir ku çekdarên PKK û PYD fermana xwe ji serkirdeyên xwe yên Qendîlê werdigirin û tekez kir ku ew naxwazin şer bikin. Lê hişyarî da YPG û PKK ji ber berdewamiya van êrîşan. Derbarê Rojavayê Kurdistanê û Hesedê de serbest lezgîn got ku Mazlûm Ebdê pirsa xelkê Rojavayê Kurdistanê yên li Herêma Kurdistanê nake. Ji ber ew ne li gorî bîr û baweriyê wî ne. û got jî ku Hesedê di bin fermana PKK de kar dike û Mazlûm Ebdê fermanê xwe ji Qendîlê werdikire û nikare ji bin sîwana wan derkeve. Êvara duşemê çardeyê ber Çileyê çekdarên PKK êrişî xaleka pêşmergeyên Kurdistanê li sînorê navçeya Amêdiyê jî kiribûn û di encamê de pêşmergeyekî Kurdistanê şehîd ketibû.